Zêdebûna vê keremê. Ama zaten em ji vê dê koçber bûn em çûne em çûne Midyadê. Li Midyadê jî zaten wek ku zan qaniyê kirê li me biha kirin. Li wê de jî em mexdûr bûn zaten ê got em çûn got me got em Nisêbînî ne got qanî ji we re Midyarekî. Û em hatine vî bajarê vî bajarê însan ne dî jî qanî biha kirin li vê derê. Û zaten dikanê me wek ku zan wek qeydî gotiye zaten dikan hemû xera kirine. Û Mexdûriyeta me zaten tişkî ku em bêne ser ziman ne bi ziman em têne yanî tişkî gelkî giran e ku em bêne ser ziman. Bi tiştexaliyê ev mexdûriyet nayê yanî derbas nabe. Hemû tehrîb kirina û firaxê me hatine dizîn. Firaxê me mesela ji vê pêşiya birine yê ku geremişî şiva jî nebûne cih de hiştina. Û camê me şikandina, ez te bêjim ceylanê me qetandina, avê me, cadê me xera kirina. Yanî hemû tişt ber çave ye yanî halê hezir hemû tişt ber çave ye. Erê û yanî ti kesî jî li vî miletî bi heta halê hezir ti kesî lê nepirsiya. Xera kirina ev dere cihê ku tehrîbat bûye ev dere kan hemû camîya şikandina û hemû talan kirina yanî cihê zerarê hemû qompî li war ber çava ye ew jî dibînin cihê zerarê ev dere cihê ku kan cihê ku firaq ev qompî li war ber çava ye erê ha şikestina xera kirina tehrîbat qompî la yanî tiştekî ku tu bêje bi wereqekê jî firoşim di vê pasajê de nemaya. Şimdi bizim zararımız bu bununla kalsa önemli değil. 5 ay boyunca kapalı kaldık. Ödemelerimiz, zararımız 5 ay boyunca yani bayağı sıkıntı çektik. Son bir senedir zaten ödemelerimizi artık yapamıyoruz. Yani Ödemelerimiz zor durumda kaldık. İster istemez borçlu oluyoruz. İnan doğru dürüst paramız bile kalmadı. Sadece devletten yardım bekliyoruz o kadar. Sebep duruma me misalê ku çar mader dört mînê duruma yî çilo. Ev başka tişt.